Evet sevgili seyirciler, şu anda Yaşam TV'nin en çok izlendiği bir köydeyiz. O köy nerede? Birazdan sevgili başkan bize açıklayacak. Gerçekten burada her evde her gün düzenli olarak Yaşam TV izleniyor ve seviliyor. Evet başkan bu hangi köy? Önce hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok mutlu, çok memnun olduk. Burası Van Gölpınar Bozüyük Köyü. Ben bu köyün dernek başkanıyım. Bu köy Evet Bozüyük yani diğer adıyla Arikan. Kürtçe Arehan. Arikan köyü. Arehan Köyü, Türkçe Bozüyük Köyü. Burada 170 hane var. Ben bu köyde doğdum, büyüdüm. Çok güzel bir köy. Bu köy insanları misafirperverdir. Önce bu köy nerededir bir onu açıkla, bir insanlar bilsinler. Köy nereye bağlı, nerededir? Köy 1956'dan 63'e kadar Kuşab'a bağlıydı. Onda o tarihten sonra Gölpınar'a bağlandı. Gölpınar da Van'dan çıkıyorsun. Gölpınar'a girmeden Hakkari İran yolu üzerindedir. Sol tarafta Zernek Baraj'a girmeden hemen 3 kilometre soldadır. Bu köy Arıkan Köyü, Bozüyük Köyü. Hemen doğu tarafının İran'a giderken Hakkari Başkale yolun üzerinde soluna düşüyor bu köy. Kaç hane? 163 hane şu anda. Geçimi nedir genelde? Geçimi ben burada büyüdüğüm için çok iyi biliyorum. Çiftçilik yani hayvancılık, ekin ekiyorlar, buğday, arpa, ot. Geçimin hep bununla sağlanıyordu. 1985'te çoğu gençler gurbete çıktı. Ben de dahil 85'te büyük şehirlere göç ettik. Büyük şehirlere gitti bizim yaşlılar kaldı. Bazı mesela 45-50 yaşına diğer insanlar kaldı burada. Diğer gençler hepsi metropolde yani şehirlere göç etti, orada çalışıyor. Bunlar da burada hayvancılık, çiftçilik yapıyor. Pek fazla eski gibi değil ama dışarıdan insanlar bunlara tavsiye ediyor. Burada geçimini sağlıyorlar. Kaç hane şu anda dışarıda? Dışarıda da aynı bu kadar 165-170 hane var dışarıda bizim köy. İstanbul'da mı? Genellikle İstanbul. Yani %85'i %90'ı İstanbul'da. Peki Ticaretle uğraşan var mı? Ticarette çoğu iş adamı, inşaat sektöründe, kimi emlakçı, galerici yok bizde. Emlakçı var, inşaatçı var, iş adamları var, müteahhit var, kalfa var, taşeron var. Yani çok sana nasıl anlatayım, çoğu esnaf olmuş. Bir köye inelim bakalım köyde ne var ne yok, neler var neler yok bir görelim. Başım üstüne neresi istersen gezelim, görelim, bakalım. Evet sevgili seyirciler hemen Arikan'a gidelim. Bakalım Arikan'da köyün içinde neler var, nasıl bir yaşam var ve nelere şahit olacağız. Hep birlikte gidiyoruz. Oy felek boyçim radamın tepcinani Maldari jbamçu fakiriyel cemdani Belê gundê Arîxanê Boziyetê dengbêjê giring hene. Yani dengbêjê dengbêjê mezin. Yek jî wek hûn zanin û Helîm, Helîm Bozkurt hûn heme nasin ve tibêjin Çiyayê Sîpanê. Ew malbata wan heme dengbêjin, lajebêjin, stranbêjin. Rastî birayê wan yê mezin ji Wanê gund bû Mînîtê Arîxanê dengbêj Evdilkerîm. Em hatine gund ew ji wê derê bû. Wekû bijî ew şansek me. Merhaba ji te re. Merhaba Senar abi, tu bi xêr hatî. Ser çavan, ser seran tu li wê heta li ye gelek xêr bê. Ser serê me bê. Elhamdülillah hema hûn sabin. Tu her gund dibostê? Wala em hema her gundine belê. Çawan derbaz dî jiyan? Wala jiyan derbaz dibitin, dünyaya işte derbaz dibitin. Baş elhamdülillah çok şükür hûn sabin. Ma dostê bînanê we sabin baş e derbaz dibitin. Em we bibîne em gelek em îro gelek. Pê memnûn bi hatina we dîtina we senara bê. Hûn gelek xêr bin. Gelek xweş bûn. Yaşam TV vê derê gundê zaf zên berê xwe dene yanî mêze dikin. Berê çendê me got em bişne gundê Arîxanê ev ji gundê Yaşam TV. Wala Yaşam TV em ma ged Yaşam TV bûne ailek. Artık em ailekin. Em selamê xwe ji bo te ji bo Yaşam TV ailesî hemî diçeynin. Hûn gelek xêr bin. Ser çawan bên. Em selawan ji bo Helîm jî diçeynin. Ji bo miletê me yê Îstanbulê bo her kesî, bo temamê miletê me yê li wê. Em bo temaman jî selaman dişeynin. Hûn gelek xêr bên ser çavê me. Başkan çawa? Wala başkan çavê me ye. Em zaf jî hez dikin. Haykariyê dede dengbêjan, dengbêjiyê. Erê wala haykariyê jî dede hema her kesî. Hema dede her kesî. Em zaf jî hez dikin. Xwedê Teala muwafaq ket inşallah. Eyvallah. Îro me re çi bêje te stranê te yê bixwe em hez dikin stranê xweş tu bi me re bêje. Hema tu çi hez kî em ê bêjin. Sena re bê. Elîfê digot delêlê gozelê min sûndxariye naçime bajarê Diyarbekir. Nasekinim derê mibareka ol û camî ez ê bikim duruka nimêja sibê bi dilê Resûl Keserî. Berjêr mêze nakim xwe yê li bajêr û yadê li min aray. Lê lê xwe yê re ber ez ê berjêr mêze nakim li bajêr û li min aran. Em ê rabin destê hev ra bigine hene bajara sêr di cazedînê bira berxî mala bişara bazar bigen deste kincê milaziman bi temê rutbê kumandara. Bila kula Xwedê bi kulme bikevde mala Xalidê lemet bismamê dilxayî derbe cazedînê bira berxî mala bişardane. Nejdine qaçax û firarê Sûriyayê wegena li ser ûrtê şûnwanan. Kuştina Ezedînê bira berxê mala Bişare yî sê êla yadê yê pencînaran. Belê mamo em te binasin ka navê te çi ye? Navê min Hacî Evdî. Emrê min 80 83 sal e. Te çi fam kir serê dinyayê? Ala aha vê saetê lê rişme xwarî. Vê dinyayê çi sehe? Dinya min çi fehm neke hema me bi emrê xwe şivaniyê ve me av daniyê ve me ve xebatê me derbas kiriye. Heta ez gel bi ez gel Mihemed Emî geriya me gel paşa geriya me şol kiye em çûne Tirpanê em çûne her derem geriyane. Ev çend sal ev gunde awa bûye? Xwedê ji te razî zemanê Ermenî da gunde hebûye û Ermenî çûye ca Misilman ketiye danê. Em kernetiyane. Gundê qedîm e. Gundê qedîm e. Gundê qedîm e. Wextê 40 malê Ermenî liye hebûye û ta mala me mezinê wê wê gundi bûye. Meztoya wê gundi destê mala me bûye. No mala çi bûye? No. No mala Dedo Rizgo. Dedo Rizgo. Ha. Meşhur e heye. Mala Dedo Rizgo. Mala Dedo Rizgo. Peki gund çi dikin, çi wet xwin, çi şol dikin? Wala em nanê dixwin, em em genimê diçînin, em gihayê diçînin. He? Jiyana ser çi ye yaşama? Yaşama me ew em xwe re genimê diçînin, em kovara xwe tije or dikin, em mala xwe tije or dikin, jinik dipêjin em dixwin. Yani hayvancılık tune. Hayvanê me jî heye, pazmazê me jî heye, diste çolê, pazê me diste kej golê. Bazê me niha ber şivan ya em ya aylığa şivan em 2 milyar 700 3 milyar em danê do. Aylığa ve. 3 milyar em danê do. Ka bu me bije ev çi çi diket ev? He? Ev xuşka me çi diket? Nanı dipêştin. Ama nanê çi ka nanê sêlê ye yê Nanê sêlê ye. Nanê sêlê dipêjit. Wextê yê tandî tandî dipêjit yê sêlê sêl dipêştin. Peki berê berê nanê çi hebû îdî nanê çi çêdikir? Zo aynı bî tu nanê tandî me dipot. Nanê cehe yê Ceh jî hebî me ceh jî dixwar. Garis yê Garis me nexwariye belê me ceh zaf dixwar. Nanê cehe. Ha nanê ceh me zaf dixwar. Berê heyat xoş bi jiyan an niha? Wallahi heyat niha baş e. Berê zor bî em peya çûne Wanê dihatin. Erebe tune bîn. Em borê hespan keran diçûn. Me em çû me heke me bi xwe ranê hineke eşyayek îna li borê keran kî ba îna diba ew bî. Başka şeş nebî. Em niha hefteyê carekê diçine Wanê. Çi Xwedê nesîb dike em xwe re tîn karê mala xwe dike mehekî dike cayê çi didin. Dengê te çan e bo lajan? He? Dengê te bo lajan xoş e? Normal e. Ka bo me tiştek berê bêje me. Lajan nizame wallahi. E te dilê me pêle em mêvan in da. E mêvan in ba nizanim la lajan çi zanim. Te çi negotine berê? He? Te berê çi dua tanda negotine? Na na qat em dengbêj nem ez xwe dewata xwe jî nereqisime. Ne reqisî jî. Na. Te çend zarok hene? He? Te çend zar hene? Zarê min. Belê. Heşt keçi hene, sê jî kur hene. Çend nevî hene? Nevî heta çilê 45 çûye. Nevî çirk? Nevî çirk jî heye. Çirîvirk? Çirorî hêç hîn Hêç tune? Na. Veke çêbiye. Çêbiye çêbiye ez bêjim tu 85 bin heye. He he. Çin ne va kesîn. Ev jî hene ma Başkan e, köyün en yaşlısı amca mı? Bundan daha yaşlısı benim amcam var. Kura Gazisi. O 90 yaşında değil mi Paşa dedem? 88-90 yaşında yatakta köyün en yaşlısı odur. Burada mıdır? Evdedir, he, yataktadır ama. Belli belli. O Kura gazisiydi. Kura Savaşı'ndan gitti. 3 ay diyor ben geminin üstüne gittim. 3 ay geri geldim. En yaşlısı şu anda odur. Diğer yaşlılar Allah rahmet etsin vefat ettiler. Ablacığım kolay gelsin. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ne o? Ne pişiriyorsunuz? Ekmek pişiriyorum. Her gün yapıyor musunuz bu işi? Yok haftada bir. Haftada bir. Kaç kişi için pişiriyorsunuz? Ya Biz yedi kişiyiz, fazla değiliz. Yani e, iki güne yetiyor mu? Yok bir hafta yetiyor. Bir hafta. Bir haftalık. Hı. Maşallah. E peki bir ikram et bize bir, bir ekmek Ama ikram sen et. yukarı Başkan yapsana. bakalım. Falan. Nane seli. Bixun nane seli. O panir jî heye. Gelî temaşvanan. Paniyê gundan hele paniyê Wanê meşhur e. Paniyê pancar e. Ne weye başkan? Belê. Ca bêxe nan nanê sêlê loşen bijnê. Lavaş. Vallahi me tandûr hene em dikene erdê da. Li vê dipêjî ilk defa gundê me dava sêle çêkiye. Sêle. Normalde sêl ba me tandûr e. Tandûr çuxurê çêdiken dixwe zanî dikene tê de nanê tandûrê kade heye bal me. Tandır jî heye evet çi. Ne ve sê da sev normalde tandûr mezin e. Evet, Nanê pêjitin lê detin. Lê de. he. Belê. Nanê hevî dike lê det pêjitin. Yani e, nanê sêlê hêsantir e. Belê. Tandır zor e. Nakhi qurê. Ew hêsantir e. Belê. Xoş e. Eh, tandır zor. Ka panîrê me nehat mamo hecî. Xol- Em ê panîrê birin bûte danê bi here İstanbulê. Çünkü hin hasret o. Vê derê bi temaşanê me jî. Dilê milletê neştê de gune. Yani vê- Panîr dixwazi, panîr gele meşhur e. Em em jî bêjin bila dilê millet biştê ca bixwazî. Tersî bixwin bila hevalê me panîr bixwin. Zikê birsî nanê tirsî. Aha panîr jî ew hat. Oh dikel jî hat. Dê hêjta nanê pêj e, hêjta nanê pêj. Vey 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 vey. Batığı neynin, kerem ke. Baş konca kayê mikrofonê bigire tu bû yekane. Qatır bînin. Qatır? Ne qatır ne? Masê masê pazı. Masê pazı ya. Müdür masê pazı işte ürünü nüvişte Gundê me de her tişt e. Gundê me gundekî zengîn e. Gelê temaşan nanê sêlî. Em bijnê loşe, hûn çi bijnê? Em dibijnê nanê loşe em dibijnê. Nanê loşe. Belê nan loşe. Yalnız te en ya nexweş e da nanê xweş heye. Çünkü ez hez nake di gundê me nanê gundê me ev ke qarşî gundê başka. Zê nanê gundê me maşallah meşhur e. Yani İstanbulê ji hûn çêken başka? Belê. Yani em bêjin 150 malê me İstanbulê anca 20 mal pêjin ev di napêjin. Hacı em te ikram dene te be bedava ya. Belê kabîne. Kerem ke tu jî bixwe. Ew jî panîr. Panîrê pancarê bêjnê de. Ne ve? Panîrê pancarê belê. Panîrê pancarê. Ev sîrek tê de hene. Ev sîrê kejîgolê zozanê me ne. Kejîgola me meşhur e. Turîstên zaf ceg. Ev sîre edî çi nado heye? Sîrya çirêşe helise Mende mende ye. Pênc şeş şiş helistê Helis he. ye. Belê helis ye. Maşallah. İnşallah. No panîrê de her tiştek heye. Yani Tam kenî çan. Hacı vallahi gele xweş e. Dilê te nemînet. Meydaba te qusî ne zaman cavan bixwin. Hacı herut xotu. Naxwim panîrê. Bu? Nexweşim. Hacı Ev panîrê gele naxwim. Müdür tücük e, müdür xwe helde müdür. Biraz zêde neçten o panîr hemin hev xwin. Nanê germ panîr me berê û zaf xwar. Aman her dest nake bi zêran. Aha. Ev he bu balole. Em bêjnê parî. Em bêjnê parî. Em bêjnê palosk. Bala hekorê gu millet bêjin. Geverê bêjnê de palosk, bêjnê balole. Afiyet şeker bit. Vallahi ez hesno kevê gundi biçim. Xwe tu wî bere xwe dene me. Ez me mêwanê ya çend roja wî min mêwan ke mamu. Ez me mêwanê ve wî çend roja min mêwan ke. Ma çend roj ama ancak rojekî vexway ken. Valla hacı misafirler şeş Mamu hatırı te. Pek çok teşekkür ediyoruz. Ta ezelden beri gülmedi yüzüm Ta ezelden beri gülmedi yüzüm Ceylan gibi dağdan dağa gez Belê ji gundê Arîxanê rastî gundekê dorê wekû bêjnê Zêrinokê. Baraja Zêrinokê, Zernek barajî serê ya Culemêrkî Geverê Başkalan. Wextê ew baraje hati çêkirinê ew gole ew bende ji hingî we ew gundê dorê wê ji wekû bêjin tarimê dewlemend bûne. Berê wê tarima wê kêm bû. Belê başkan em dixwazin tu me piçekî basê wê ew e cowa çi ye ew ew kû ye çî rihê dete çend gundan. Ew 1982 yani zamanê piştê darbe 1982 bi du sala piştê darbê Tosun Paşa Kenan Evren dönemî hingî eskeriya iktidarê bû Zêrnek barajî çêkirin û ser Zêrnek barajî heta Kovaş ew kanale dewam dikir. Neh gund ser wê kanalê ne yani pê faydalanmış dibit. Hêj av nehatî millet perîşan bû. Av tune bû ne bû ji bo heywanan nebû çitlixê nebû bağ nebû baxçan. Piştî ew kanale hate çêkirinê ew kanale sê mîtra kûre 5 mîtra fire. 3 mîtra kûre 5 mîtra fire. Bütün wan neh gunda ser faydalanış yaklaşık 32 kilometre dirêjiya wê kanalê heye. Yani Zerne barajê bigirt Neh gund ve neh gund lê de faydalanmış dibit. Yani ez bêjim belkî sed gund zêde faydalanmış. Çünkü bu çi berê benim çi nebû, av çi nebû, giha çi nebû, geh çi nebî, cenim genim çi nebî. Millet perîşan bî. Piştî ew kanala hat, tu xwe zanî dünyayê de yaşam ser avê ye. Cihê av çinebe însan yaşamış nabit. Bêmena heywan jî yaşamış nabe. Riha me, tamara me, beyînê me, gelecexa me, bi tûmê vêrima me bi aliyê kanalê ye. Faydeya me re zaf e. Belê. Kerem ke. Spasiya te dikem. Rica dikim. Belê gelê temaşvanan rastî gundê Arîxanê gundek mezin e, gundek xweş e. Em niha biçin nav gund dawetek jî heye. Ka em berê xwe dinê dawetê wan, leyzê wan çawan in em temaşe bikin. Ez dixwazim tiştekê bêjim. Îş adamî me İstanbulê zaf in. Sanatçî me zaf. Îş adamî me, sanatçî me nuhê çavê me ne. Em saya serê wan ji ser pêyan e feqet bila salê carekî şeş meha carekî bên liye ziyaret ken miletê xwe bibîne bîne gundê xwe çunkî em wê axê de mezin bîne. Em çiqa warlixê de yaşamış bin huzûra me tune çunkî deman têne liye em bêmene qete sergû jî dibîne em bê ya rebe ev sergû ne hindî İstanbulê ye. Yanê ez dibêjim bila îş adamî me bîne liye sanatçî me bîne liye tanıtıma liye bikin lê bine xweyî Yaşam TV ailesi aila me ye Ferhat Can Bey dostê me tu jî birayê me yê dostê me yê rûneya çavê me yê tu bi xêr bê ser çavê me em te dibînin em xwe dikin me birayê xwe taze dît çunke em hîmê hev bîn em bê hev nanaxwin feqet bila zengînê me çi hene yê Bila bîr neken vê derê. Bila axa xwe bîr neken bila bên heliya derê lê bine xweyî eksîkî gundê wan çi hene çêken em bêjin eksîkî gundê me sê çar parçe mane ew ê di me temam kirine me soz camêrê hildane ew ê mayê jî ez dixwazim bê çêket ez başkan olarak çi îmkana me hebe ez qulamiş kem gîrî qalanê tu ji me yardımcı mala te o. Evet duydunuz sevgili iş adamları. Hele hele bu köyde doğanlar. Köyünüzü unutmayın. Başkan da dediği gibi bu köyde doğmuşsunuz. Bu köyde yetişmişsiniz, Aynen. büyümüşsünüz. Bu köyü unutmayın. Gelin köyünüzde karınca kararınca elinizden ne geldiyse köyünüz için En az yapın. ziyaret edin. Unutmayın. Başkan dediği gibi en az ziyaret edin. Ee, ziyaret güzeldir. Gerçekten insanın doğduğu topraklar başka olur. Kokusu, havası, mutluluğu, güzelliği bir neken. Em bişne davetê ka davetê çi heye? Kesim derdi, derdi giran Kesim derdi, derdi giran Derdi dilim kiçkan ciran Meda bu hep soz dilan Derdi dilim kiçkan ciran Derdi dilim keşke cihan Ley merey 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 Cihan merey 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 Soysuz merey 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 Ez kurbanım leley merey. Ley merey merey. Xalidê gure gure Gelî biran doman neke Derdê dilan birî zore Derdê dilan birî zore Canı heri biye gurbet Çi zehmete ro gurbet Canı heri biye gurbet Çi zehmete ro gurbet Elo baskeye bro olbey Dayıcan besev ramen Elo baskeye. Evet sevgili seyirciler, şu anda Alihan köyündeki köy meydanındaki o güzel düğündeyiz. Gördüğünüz gibi köy halkı cümbür cemaat burada toplanmış ve evlenen çift için halay çekiyorlar. Çok şirin, çok güzel, çok harika bir düğün. Sizin de bu güzel görüntüleri kaçırmamanızı istiyoruz. İşte muhteşem köy düğünü. Mamo bu me basê dawetê lê ye dike dawetê Arîxan çawan çêdî. Dawetê lê ye pêşiyê em diçin kurikê em diçin û xwe re kiçik cihek didîn qebûl kir. Daha jî gote bavê xwe dayika xwe min kiça filan kesê dîtiye min filan kes qebûl kiriye. Daha jî me jî camêran nas dosta pirs kir kiça filan kesê çawan e em dixwazin bo kurê xwe ew jî henî wisa me pirs kir. Me pirs kir daha jî hew qebûl kir em camêrekê kena arayê de weya em bi xwe diçin dixwazin dema kiçik û kurik hew qebûl bikin êdî ortê de îtiraz tu nîne. Heta kiçik û kurik hew qebûl nekin nabitin. Kiçik û kurik dema hew qebûl kirin em ê dersên ser xêrê nîşan dikin herêkê nêdete me. Em diçin bisîlekê dikene tiriyê qederekê xwe digirin paşê diçine şîrînahiyê miletê xwe top dikin xelqê top dikin îja diçine şîrînahiya xwe. Em diçine şîrînahiyê durûnînê de me her me rê û rismê mê me kurmanca. Ka axirê usûlê dawetê lê çawan e? Emerê, cîreyê û ka xelatê wan çi ne, bexşîkê wan çi ne, qelen heye çi nîne, zaten qelen herabiye, qelen çi nîne. Em ê ca çin biko xwe şîrînahiya wê diben û çine paşê em rojê xwe yê daweta dane. Eger dema me mesafa daweta xwe kir, me daweta xwe pêk înan, îjan paşê diçin Rojê bîkê jê distînin. Dema em rojê bîkê jê distînin, em ser xêrê gazî cînarê xwe, gundiyê xwe dikin. Em fena rojê çin bûka xwe dînin. Em ê ca cînarê xwe wiha top dikin, em çin bûka xwe diraketin û tên. Belê, he. Me yerinde ne, cindî ne. Her tiştê me cindî ye û hazir di vê memleketê han de birlik, beraberlik, kardeşlik hebin. Hemî bîna bira gel hev. Çi ırk dibit, çi mezheb dibit, kê dibe bila bibit. Yalan birlika me, beraberliga me gere yek bit. Toprağa me ye, memleketê me ye, devleta me ye, em hemû zarê wê memleketê ne. Û em mecbûr e memleketê xwe sawimî bikin, em her ji hev bikin, destê xwe dene hev. Orta me de tiştek nemîne, em xelqek in, miletek in. Memleketê xelqê dibîne hemû xwe rabûne, hemû direvin dêne bal me. Belkî em birevin em îşte balê kê. Memleketekî mînanê Tirkan xweş çûnîne. Memleketê me xweş e. Birlik beraberlik hebe daha xweş e. Davetiya çay çavdan Lebê Davetiya çay çavdan Davetê me sê roja devam ken. Hinek hene du roja devam ken, hine hene sê roja devam ken. Daveta me xwe îro sê roje. Sê roja devam ken. Roja dûmahî heta 12 şevê wiha devam ken. Piştî hinga son didet. Zaten rojekê pêşdatir xinakê jî hestiye. Roja piştî wê te hedî hat bûk birin çû mala bavê zavayê da dawet e. Nanê diden, nanê dixwin, usûlê me çawa bin? Usûlê me geniş in, yanî usûlê me ne tengaw in. Usûlê me urf adetê me geniş e. Sifra me geniş e. Sifra me bo her kesê heye. Gelenliğê me zaf geniş in, gelek cindî ne. Yalanız birlik beraberlik dixwaze bo wê memleketê, bo wê halkê. Birlika me hebe, beraberliğa me hebe, em gel hev özgür olarak yaşamış bin. Bina bira, kardeş e. Başa kem ke davetê. Kem ke davet. Belê gelê temaşaran. Davetê wê derê ne saeteke ne du saet e, sê şev sê roj e. Hemû gawan şoxuşengî ye, keyfxweşî ye. من وياري يا لبسان.